Belê Almanya yek ji wan welatan e ku herî zêde li Ewropayê penaber qesta wî welatî dikin. Almanya jî ku 78% hejmara penaberan îsal li gor salên berê zêde bûye, bêguman rêkarên nû ya rêgirtin li penaberan dixwaze bigire ber. Em derbasî Kölnê dibin. Şepal İbrahim, endamê Encumena Penaberan li Almanyayê ji Kölnê li gel min e. Silav bo te kekê Şepal. Kek Şepal hejmarek zêde penaber li Ewropa dixwazin werin Almanyayê. Lê Almanya hin rêkarên nû dixwaze bigire ber. Ew rêkar çi ne ê ku Almanya dixwaze bigire ber ji bo rêgirtina penaberan? Silav û rêz. Rastî ev zêdeyî salek kara yanî yek ji wan babetê sereke di Almanya de. Çimkî gelek problem li vir dibînin ew kesên ku berî anha hatin û nexasim yanî ev evê ku ji şerê Ukrayna reviyan hat Almanya ew dibêjin hîna ew kes bi cî nebûne yanî ne bi cî bûne ne ê ku em bêjin gelek Sûrî hîna zarokê wan û malbatê wan negiyan wan hîna gelek ji wana kursê ziman dest wan neketine ji xwe mesela cî û xanî li vir bûye gelek zor her wiha jî Karmendê ku di wan ofîsa de kar dikin jî ew karmend zêde nebûn yanî kêmbûneke di karmenda de heye û her wiha jî hejmarek mezin ji penabera heye. Ji ber wilo jî ev zêdeyî salekê ye bûye yek ji wan mijarê sereke li Elmanya jî û her wiha li Yekîtiya Ewropa û dixwazin bi rastî çareseriyekê ji vê em planê re bikin. Tekê Şepal niha bala mirov dikişêne yanî çima zêdebariyê penaberan dixwazin qesta Almanya bikin? Belê ji ber ku Almanya wek bi rastî welatek yanî di aliyê sosyalê de gelek xurt e, gelek zîrek e. Di meselê zaroka mendala de, di aliyê xitiyara de, di aliyê em bêjin tenduristî de Almanya bi rastî ji van welatî dî bi gelek gavê baştir avêt. Xelk jî dixwazin berê xwe bidin Almanya. Tenê yanî bi rastî ev problem in wek meselê ev ê ku em dibînin yanî di rojane de yan demekê û demekê meselê unsuriyê de meselê ev nejatperest yanî ku derdikevin lê zêdeyî wan rastî jî Almanya wek welatek ji penabera re dibînin a herî baş cîkê herî karin jiyana xwe li wê derê berdewam bikin. Kekê Şepal niha Wezîra Navxwe ya Almanyayê destnîşan kir ku dê sînorên xwe girêdayî Komara Çek û Polanda tundtir bikin, yanî zêdetir penaber ji wan her du welatan ên ku têne nav Almanyayê? Ew bi rastî mijarek siyasî ye bêhtir ku mijarek însanî ye yanî. Opososyon bi rastî gelekî hewl dide ku ji bo meselê hilbijartina dengê Almana qezenc bike, her demekê û demekê vê mijarê tênin dîsa ser ziman. Anha jî nan Pfizer dixwazin ji bo ku dengê wan kêm kin, dixwazin sînorê di neqeba Elmanya û Komara Çîk de û di neqeba Elmanya û Polenda de hinek kontrol bikin û wek berî çend sal e di neqeba xwe û Nemsa de ew kontrol kirin. Dixwazin hebkî deng opozisyonê bisekinênin ji bo ku yanî ew te dît plana wan jî ev demek dirêj yanî li ser kar kirin. Beriya deh sala jî li ser vê planê kar kirin lê ana bû biryar ewa ku xelkê penaberê qanûnî bênin Elmanya. Dixwazin ji wê mesela penaberê neqanûnî xwe jê xilas bikin wek çawa Keneda yekemîn ew plan da welatê xwe kar anî û îro Elmanya jî dixwaze wê bike. Ji ber wilo jî dibînin penaber bêhtirîn di aliyê Polenda û di aliyê Çîka de tên ji ber ku bi rastî jî Em bêjin yanî 90 sedî ji van penaberê ku ji Tirkiye derdikevin yan ji Bulgaryan yan ji Yunanê her du cî gelek yanî hesan in ji wa re. Anha ew jî dixwazin wê kontrol bikin ji bo ku rê bidin kesê penaberê qanûnî werin Almanya. Ji ber ku Almanya wek welat salane yanî zêdeyî milyonek û nîv du milyon kes diçin berê xwe didin teqaudê. Fe ew xelk ji wan lazim in. Wê çilo vana van ciya dagirin, dixwazin kesê ku xwedî şehade yan xwedî em bêjin karek di dest wan de heye bi hinkî bîrokratî jî kêm kirine anha dixwazin wan xelka di wê riyê de bênin Almanya. Kekê Şepal te behsa. Yanê opozisyonê kir ku aciziya xwe diyar dike girêdayî rewşa penaberan bi giştî li Almanyê yanî di reya giştî ya Almanî de hemberî penaberan acizî dest pê kiriye, hatina penaberan ne bi dilê Almana ye. Çawa ye rewş? Bi rastî Elman ji xwe em hûn hemû jî zanin du beşê xwe hene. Beşek bi rastî yanî unsuriyet li cem wê gelek xurt e û beşek jî ew ew tişt li ba wê tune ye. Li beşê unsurî em bêjin ew zanin ku bê peneber ev welat nikare berdewam bike. Yanî welatek ku ew bi xwe zarokê wan kêm in, ew bi xwe nema ew Em bêjin meselê zewacê wan li cem wan gelek kêm in. Bê penaber ji xwe çênabe. Lê ew hiceta dikin meselen ana em bêjin Ukranî. Yanî ez gelek kêfxweş im dema ku miletê Ukranî hat vê derê û yan her kes ji ber ez bi xwe jî ez ez însanekî ez mirovekî penaber ez hatime vê derê. Ewana ti problem li gel wan çê nekirin. Tenê li gel misilmana çê dikin bêhtir li gel van welatê ku em bêjin Yanî car carna problem derdikevin li gel wana ew dikin. Me nedît rojekê jî li hemberî Ukrayna tiştek gotin. Ji ber ku ew dibînin eynî mêjî ye, eynî kultur e, eynî diyanet e. Dixwazin anha mesela eva ku min got, eva ku peneber werin di rêke qanûnî de, yanî kesê textor û kesê di hemû ewa de werin yekser Alman nekeve bin bar de yanî ne pera bidê wan ne xaniya bidê wan tiştekî nedê wan û ew jî bi bi yanî tenê bi fîze werin Almanya. Ana wê hewl didin. Opozisyon çi dike teban? Yanî opozisyon dixwaze vê mijarê hildê ji ber ku dibînin di dema dawî de problemê penabera li vir li vir car carna çêdibin opozisyon gelekî vê meselê giş dike. Û yanî yek ji wan meselen ê ê ku opozisyon partiya CDU ya ku Angela Merkel yanî misteşarê wê bû, serokê partiyê bû, gelek yanî alîkarî penabera re kir. Lê mixabin yanî serok serokê partiya CDU yanî Merz hebek wilo yanî destê xwe dijdênê li ser vê mijarê. Ez yek ji wan kesê yanî endamê wê partiyê me jî. Lê bi rastî piştî van problemê ku aniha çêdike jî Ez bawer im gelek wê ji vê partiyê xwe vekişêne. Kekê Şepazanê mijarek gelek bala min kişand. Yanê kesên penaber zêdebariyê wan ji şerê navxweyî, ez ji te re bêjim aloziyê gelek mezin ku di welatekî de rû didin, van egeran derdikevin. Yanî weke Efxanistanê, weke Sûriye, wekî Ukrayna jî wekî te destnîşan kirî. Lê gelek bala min kişand. Yanî hejmara penaberên ku hatine Almanyayê ku tê destnîşan kirin gelek ji Tirkiye, ji Corciya ango Gurcistanê û Moldova. Tu bi çi ve girê didê? Yanî ev ev mijar çawa tê nirxandin? Bi rastî ew yanî ev welatê ku yanî em bêjin şer yan aramî tê de tune ye bêhtir berê xwe didin vî alî. Anha jî meselen ez vê bêjim yanî penaberê ku nû hatin Elmanya ev ê vê dawiyê hatin tu problemê wilo zêde jî nekişandin. Ez bawer im xelkekî dî ji Ukrayna yanî ew jî wê wê werê nîzîk ji ber ku dest wan kevê bi rastî wê werin ji ber ku li vir ew ew zehmetî nekişandin ana Sûriya ê dema ê demê ewil hatin destpêkê de bi rastî ewan jî zehmetiyê zêde nekişandin lê dûv re zehmetî hatin kişandin Efxanî Turk meselen êdî êdî Zehmetî tên kişandin. Lê ê vê dawiyê hatin bi rastî te te wilo te lê dinerî te digot belkî planek e yanî car carna ragihandinê jî derketin û çima berî anha ew ew danûstandin bi penabera re nebû wek anha. Fe bi rastî ez nizanim yanî Rewş bi vî rengî ye. Demekî jî yanî raportek derket bo 2003 yanî zêdeyî milyonek û nîv yanî cihê em bêjin leşkerî yan polîsa yan ofîsê evê got bi penabera re yan job center re yan wana wê kêmayî têkevê wên ofîsa de milyonek û nîv. Ji anha de jî ketine wê metirsînê de dixwazin penaber lê werin lê dixwazin eynî wext jî Penaberê ku kêmxetar li wan bibe û karibin yekser jî kar bikin û têkevin rewşê de. Spasiya te dikim Kekê Şefal Ibrahîm ji Köln a Almanyayê mêvanê me bû.